Silav û rêz ji we re careke din. Me got yanî rojnamevan dibê ku çi bike. Çawa rojnamevan xeberek, nûçeyek, agahiyek ji xelkê xwe re li ser Facebookê, li ser malpera, li ser hinek cihên ku ew ji xwe re bi kar tînin ke xelk sûd û feyde jê bigirêt. Ew rojnamevan dixwaze tiştekî pêşkêş bike. Lê car heye rojnamevan tiştên dike tiştên ne di xizmetî civakê de, ne di xizmetî dozê de, ne di xizmetî rewabûna doza wî yê ku ew ji bo xizmeta wê dozê nûçe, agahî, tiştên wiha diweşînê. Niha carna em dibînin hinek hene dibên em rojnamevanê serbixwe ne û em serbixwe ne xwe dikujin. Demê tu dibêjî yew tu ne serbixweyî, tu axiftinê te, tiştê te, nêzîkbûna te Wiha sûn dixwe bi xwînê şehîdo û bi nizanim bi dîroka Kurd û Kurdistanê û bi her tiştî ser dikê sûn dixwe qesem bi navê Xwedê sûn dixwe elmuhim mêrik dixwaze xwe xelas bike. Lê tu dema tu li nivîsê wê didinirê tu li çemkê wê têgehên wî di nivîsê de tu dinirê di nûçeyê de nûçeya ku saz kiriye de Hemû agir jê dibarê. Hemû agir jê dibarê. Çima? Ji bo çi? Te got ez serbixwe me. Eger tu serbixwe yî tu vê tiştî dikê. Eger tu ne serbixwe bî wê çawa bê? Tu serbixwe yî tu alîgariyê alîgiriyê alîkî dike ku roj bi roj dijmintiya miletê te dike. Roj bi roj dixwaze xelkê te talan bike mala wan, avahiyên wan, gundên wan, bajarên wan, dixwaze te jî û li gel bira û xwişkên te jî binpê bike û ji nav bibe. Tu çawa tu wek rojnamevanek piştî tu werê tiştna li ser birayên xwe, xwişkên xwe belav bike, piştre jî tu bibêjî wellehî Min va zanyarîna, va agahîna min ji alîkî opozisyonê Sûrî cihê baweriyê min jê girtiye. Dê baş e birayê min. Tu dibêjî opozisyona Sûrî. Ê baş e, çawa opozisyona Sûrî tu jê pirs dikê û çawa bû cihê baweriyê ji te re? Tu jî Kurdek î, tu xwe bi rojnamevan dizanî, Tu xwe serbixwe dizanî, çawa tu derê ji erebekî şofînî, faşîst, li dijî gelê te, li dijî miletê te, li dijî doza te dicengê, xwe ji bo xatirî ku tu di doza xwe de pêş nekevê, xwe kiriye hembêzê Tirka û şerê te dikê roj bi roj. Ji miletê te re dibêjê, ji hevalên te re dibêjê, ji gelê te re dibêjin e vana ne însan in, ne mirov in. Vana dibê ku ev boyecî ne. Ev vana tenê pêlava boyax dikin. Ev tu însanetî ser van nîne. Vê tiştî kî ser miletê te dibêjin. Û tu pişt re jî tu xwe dikî rojnamevan û tu dibêjî û tu tiştên di ser xwişkê xwe û birayên xwe kurd tu bela dikê. Tu wan teşhîr dikê. Tu dibêjî va kesê ku tê wek dibê naskirin, tu dibê va hatiye Efrînê, ev ha li Efrînê ye. Tu çi rojnamevanek î? Ji bo çi te we kir? Tu dixwazî berî Tirka û wa çeteyên Mertala Firatê Cebhete Nesra giya bide Efrînê, tu şer'iyet û rewabûna ji wan re çêdikê. Dibê ku tu xwe bi xwe mehkeme bikê. Wijdanê te, damîrê te tu xwe mehkeme bikê. Yanî bi rastî te tawanê kirî, tu nizanî tawanê te. Di çi astê de ye? Ez ji te re bêjim. Ew wênaya ke te daxistî normal nîne. Ew wêna ne yê rojnamevana ye ya yê fîtnegera ye. Ne yê rojnamegera ye. Rojnameger tiştî wiha nake. Rojnameger demê ku dibînî ew babet ew wêne pêwendîdar e bi alîkî kurdî ve û ew jî xwe tu xwe serbixwe hesab dike, tê pêwendî bi wê alî kurdî re bike. Ew aliyê kurdî ku pêwendîdar e bi wê wêneyê. Birayê min, ne tê herê bi dijminî wî re tê pêwendî bike, eva rast e ne rast e, eva çawa ye ne çawa ye. Yaw tu kî, tu kî, tu çawa, aqilê te çawa ye? Ma tu nizanî wê bibêje erê, bela bike. Hewa ha ye. Yaw zarokek, zarokek jê bipirse wê ji te re wiha bêje. Wê bêje te çû ji dijminê xwe re wekû dijminê te te re bêje tewa. Tu jî dibêje aliyên opozîsyonê ên bawerîpêkirî. Çawa bawerîpêkirî? Aliyê opozîsyonê çawa bawerî pê kirî? Bi çi rengî bawerî pê dike? Li ser çi esasî te bawerî pê kiriye? Yanî çawa bawerî pê tê kirin? Ev heta niha bi te îtîraf nakin. Bi mafê gelê te îtîraf nakin. Ji rejîmê xerabtir in. Û hîn ji rejîmê xerabtir ji te re dibêjin. Niha heya niha Rejîmê ne kutî Kurd ne însan in. Weye ne weye, heta niha bi fermî rejîmê rojekê ne got Kurd ne însan in. Ne gotin Kurd ne ê bi derê ne. Ne gotin Kurd ji kefta hatine. Wê gotina nekirin. Heya niha ne gotin Kurd boyacî ne. Ev gotina jî nekirin. Heta ew însanê ku hûn dibêjin însanekî tawanbar e, temam. Ew însanê ku we wêne bela kiriye, ew Elî Keyalî eger Dijminê Ixwana ye rast e. Dereceyê herî bilind dijminê Ixwana ye. Dijminê DAIŞ e rast e. Dijminê Enya Nesra ye rast e. Ji wan pir kuştî ye rast e. Lê dibê ku em jî vê rastiyê bêjin. Wekû ku hinek li ser wê wêneyê diaxifin û dibêjin ev kesa haqisa Kurd kuştî, ne em berevanî li wê kesî dîktator dikin, lê ew Elî Keyalî yek Kurd bi destê xwe nekuştiye. Bila em vê baş bizanibin. Eger ji bo mesela Kurdkuştbûnê ye, pêkevin û li tarîxa wî binirin û li Googleê jî bigerin, ji bilî erebê şofînî wî çi kes nekuştiye. DAIŞ kuştiye, Cebhet Nesra kuştiye, Cemaetê Ixwana kuştiye. Eva rast e. Lê Kurd nekuştiye. Bila yek kes were pê birayê min bi destî vî hatiye kuştin û bila belge ji min re bîne. Ê Kurd, tiştî ku tune. Em xwe nakin wan meselê di wana. Tu Kurdî xwe neke meselê wana. Ji ber êxwana ve berevanî meke. Mebe parêzvan. Mebe parêzvanê êxwana. Mebe parêzvanê DAIŞ'ê û Cebheta Nesrayê. Yanî her kesî bû dijminê DAIŞ û Cebheta Nesra, bû dijminê Kurdan jî. Na. Îşê me bi meselê ol, oldarî, tayfegerî va tiştna nîne. Ew di nav xwe de îşê wan e. Em xwe nekin nav wan a. Ne mafê me ye em xwe têkin nav wan a. Ne mafê me me ye jî em werin em xwe bi wan re bikin yek di wê alî de. Ême dozek me heye. Dozekî me yî rewa heye. Doza Kurd û Kurdistan e. Ji bilî wê tiştekî me nîne. Ev şîe ye, ev elewî ye, ev sunnî ye, ev durzî ye, ev filan e, ev bêvan e, îşî me va tiştî tune. Tenê îşê me yek tiştî heye. Ew jî doz e. Doza rewa. Doza parastina rastiya dîroka rêbaz û felsefeya Kurdên qehreman û mêrxas yên ku ewinde sal li ber xwe dane, xwe parastine. Ew hê me, ew mijara me ew e, armanca me ew e, doza me ew e. Ji bilî wê doza me ne doza ol e. Doza me ne doza tayfegerî ye. Ti îşî me bi tayfegerî, bi oldarî, bi vê tiştan nîne. Ê me mijarekî me heye, ew mijarê me yê girîng çaw em rizgar bibin. Çawa, bi çi awayî dibê, bi çi navî dibê, bi çi rengî dibê bila bibê. Yê girîng gihiştin bi armanc e, yê girîng rizgarkirina va gelî ye. Êdî bes e ev gela di bin zilm û zorê de bimînê. Tu rojnamevan î, ez ji bo her rojnamevankî dibêjim. Yaw rojnamevanên hêja, xwe nekin nav partiya, xwe nekin doza partiya. Demê ku tu endamekî partî bijî mişkile nîne, ew ne mişkile ye, ew ne alozî ye. Hema demê ku tu hat te te pênûsa xwe dest xwe kir, tu kê nûçeyekî binivîsînê, bila wan nûçeyê te wijdanî bê, bila ew nûçeyê te li xizmetî dozê bê, ne li xizmetî hizbê bê. Eger tu kê li xizmetî hizbî jî bikê aşkere bêje. Bi wê rengî bi navê hizb biaxife baştir e. Tu bi navê hizb biaxifî normal e. Lê tu werê bi navê serbixwe, serbixwe û nizam çi û çi û tiştê wiha bikê û tu werê tu xerabiyê bikê wê demê ne mafê te ye. Tu her ji erebê şofînî pirsyar bikê, tu bêjê va xebera çi ye, daxim danaxînim, eva rastiya wê çi ye? Tu wê demê tawanbar î û tu tawanekî mezin dikî. Çima birayê te heye, ew wênayê ke te di mêşkê xwe de kirî armanc ke hevalên miletê te ye, kurdê te ne, te bi xwe wa fikir kiriye, êdî baş e, here bi wan bişêwire ka va tişte çawa ye eceb. Ez daxînim danexînim, baş e ne baş e. Lê ji ber ku tu li Tirkiyê rûniştî, ji bo tu dilê Tirkan jî xweş bikî û ji bo tu dilê opozisyonê jî xweş bikî, tu dixwazî belakê û tu hinek destkeftina ji xwe re pêda bikî. Ji bilî wî ne ez, her kesek nikare tu wateyekî din bidê ji bo ew rojnamevanên vê karî dikin. Tema dîrok ji ê sibeda felek dîrok wê ji we bipirsê, we çi kir? We çi nekir ji bo doza xwe, ji bo miletê xwe we çi kir çi nekir? Hûn çima vê nav kirin? Bila mera jiyanekî baş û bi rûmet bijî, nefret li wê dolara û li wê perena û li wê jiyanê ku ekê bi Awayekî ketî bijîm. Mirov bila mêr bê, mêrxas bê. Bila keleşêrê yek deqê bê, ne mirîşkê yek salê bê. Ev gotina kurda ji berê de ye. Yanê dîkê yek deqe û ne mirîşkê yek salê. Yanê çima em va tiştî nekin? Tu rojnamevanî baş e, karê xwe bike, her bike. Lê bi awakî bi awakî bawerî û hişmendî nîzîk bibe. Doza xwe bîr meke. Rastiya xwe bîr meke. Gelê xwe bîr meke. Gelek heyf e. Gelek bi rastî bi rastî Dibe ku em va tiştina em ha jî hebin. Yanî tişta em belo dikin hema belo dikin ne cî xwe de ye. Yanî tiştin hene em gerekê her kesek gorî zirûfî û hel û mercên perçeyên xwe jî tev bigerê. Her perçak cudabûnekî xwe li gel perçê din heye. Rast e biborînin Kurd gî yek e. Kurdistan yek e. Lê di aliyê siyasî de, di aliyê civakî de, di aliyê pêwendiyên partiya de helûmercên cuda hene. Ji bo wê dibe ku em bi gorî wê parçeyê em helsûkewt bikin, em danûstandin bikin. Yanî ez ne mafê min e, ez Kurdê Rojava me, ne mafê min e ez destêwirdanî parçeyekî din bikim, ez bêjim illehî gerek hana bê. Ez li ser Facebooka binivîsînim û ez îgo hana nebî ez ê hana bikim, ez ê hana bêjim. A nabê. Ne mafê te tu xebera ji bêjê. Ne mafê te ye tu tiştên nexweş bibêjê ji alî wê parçê re. Ne mafê te ye tu bêjê illehî gî werin ser wê xetê. Ne ji mafê te ye. Yanî mîsal va çend rojin ez dibînim gelek kes derdikevin heta kesên hene yanî xwe alîgirên PYD dizanin, nêzîkî PYD dizanin ez dibînim êrişî opozisyona Herêma Kurdistanê dikin. Yaw birayê min tu xwe seke, tu xwe bibîne. Tu tu Rojava seke niha. Niha tu li Rojava bilve, ji bo Rojava bilve. Tu karekî ji bo Rojava bike, îşê te Başûr tune. Başûr bi hezaran mihamiyê xwe hene, parêzvanên xwe hene, bi hezaran pêşmergê xwe hene, bi hezaran siyasetmedarê xwe hene, bi sedan partiyên xwe hene. Tu li Başûr bigere, dest ji Başûr berde. Başûr dizane karê xwe bike. Opozîsyon jî karê xwe dike, desthilat jî karê xwe dike, her kes zanê bernamecê xwe heye, karê xwe dikin, ewna karê wan in. Ê te, te çi kiriye? Te herê tu ji bo Rojava tu bifikire, tu ji bo Rojava çi gerek e? Ji bo Rojava çi gerek e? Ji bo opozîsyona ku niha di nav Rojava de çi gerek e? Ji bo ew îtîlafa Koalîsyona terorîst a ku roj bi roj li dijî hêzên YPG û YPJ û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk şer dikin, yên ku bangî cîhanê dikin ji bo hêzên me ên parastinên me bixin lîsta terorê, li ser van biaxife, li ser van germ bibe, li hember van tiştê xwe bêje. Te ji Kurdê Başûr xêr e, te ji partiyên Başûr xêr e, tu were xebera bêjî yan te tişta binivîsînî ya winê hana bikin ya hankî bikin ya te ji wan tu xêr e. Tu li Ewropa rûniştî temam ser çava li Ewropa binivîsîne ji bo îtîlafê, ji bo koalîsyona terorîst vê binivîsîne. Ji rojê deh kes derdikevin li ser kanala deh cara xebera tiştê nexweş bi te re bi xelkê te re Rojavayê Kurdistanê re dibêjin. Tu li wan ew bike. Li hember wan derkeve. Tu jî xwe hewl bide. Tu jî derkeve ser televîzyona. Tu nikare derkeve ser televîzyona li ser Facebooka xwe binivîsîne. Li ser Facebooka xwe binivîsîne. Û li ser Facebooka xwe derkeve. Wek niha ez jî diaxivim. Tu jî derkeve biaxive. Ji wan re deng e, bi erebî bê, bi kurdî bê, bi îngilîzî bê, bi çi zimanî tu diaxivê biaxive. Lê tu ma yek tişt ji mafê te heye ji bo Başûrê Kurdistanê ya parçekî din tu binivîsînê, ew jî ji hevnêzîkbûnê û tiştên girîng binivîsîne. Nirînek te heye, rexnek te heye. Rexnekî xwe bi objektîf, bi awayekî Babetî, mewdûî binivîsîne. Wellahî hîvedar im aliyên desthilat hana bikin, hîvedar im aliyên opozisyonê hana bikin. Rexneyê min awa, awa, awa nuqte. Çareserî jî ev e. Bi vê rengî rexne jî bike, çareserî jî dîne û temam. Neke 24 saeta tu li ser wan û dijî wan te ew bikê biaxivê. Ew jî ne cihê xwe de ye. Ji ber ku îro Tiştên girîng hene li Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê îro bû rojeva hemû cîhanê û dinyayê, bila hûn bizanibin. Berî vê demekî hûn bi xwe jî hinek xeberê we jê çêbû, grûpa bîstê yê ku li Almanya rûniştin. Serkirdeyên welatên diyarkirî hûn jî dizanin. Putin li gel Serokê Amerîka Trump daniştin rûniştinên taybet kirin. Ew rûniştinên taybet bawer bikin 65% derbarê Kurda bû û di derbarê Kurda de bi taybet derbarê Rojavayê Kurdistanê û di derbarê Rojavayê di nav Rojavayê Kurdistanê de. Li ser YPG û YPJ û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Xweseriya Demokratîk bû, bawer bikin. Dinya cîhan ewqas rêz ji me re digire, ewqas me mezin dibîne, lê mixabin em xwe mezin nabînin. Timî çavê me li derve ye. Timî çavê me li derve ye. Yew birayê min tu kê hez bikê hez bike. Ji derve jî hez bike, ji kurdên parçeyê din jî hez bike. Rêz bigire. Piştîvanî bike. Lê berî her tiştî ji te tê xwestin tê mala xwe çêkê. Berî her tiştî ji te tê xwestin tê gundê xwe çêkê. Berî her tiştî tê xwestin tê bajarê xwe çêkê. Tê pişt re herê bajarê ê din çêkê yan lê bixebitê. Eger te nikarî mala xwe çêbikira, tu nikanê malbetê xwe jî çêkê. Te nikanî malbeta xwe çêbikira, tu nikanê gundê xwe jî çêbikê. Te nikanî gundê xwe çêbikira, tu nikanê bajarokê xwe jî çêbikê. Te bajarokê xwe de jî nikanî çêkira, tu nikanê bajarê xwe jî çêkê. Te nikanî bajarê xwe çêkira, tu nikanê derbasî perçakî din Kurdistan bibê û tu xwe li wûderê bisepînê û tu bêjê ba hawa hawa ha. Ji ber ku tu di serî de tu ser nekeftiye. Tu kesekî neserkeftî yî. Ji destpêkê de tu di mala xwe de neserkeftî yî. Ji bo wê eger Tu di mala xwe de serkeftî bê, tê di her derê de serkeftî bê. Ji ber vê yekê dibê ku destpêkê em gî ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê, ji bo rastiyên ku hene li Rojavayê Kurdistanê em bicengin, em tekoşîn bikin, em xebatê bikin, em berdewam bin. Eger te ji bo Rojavayê Kurdistanê bi cidî te paristina rastiya wê kir, mafê te heye wê demê tu ji giya re jî tu xwe bikê nimûne. Îro li pêşê hemû cîhanê YPG û YPJ bûn bi marke. Bûn bi marke. Gelek Kurdê me yî Rojavayê Kurdistanê hene bi gorî Facebooka min dibînin tiştên nexweş li ser YPG û YPJ'ê dibêjin. Tiştên neşîrîn dibêjin. Wêneyên mufebrek, çêkirî, montajkirî bela dikin. Tiştên nexweş bela dikin û xwe bi rewşenbîr jî dibînin. Xwe nizan bi çi dibînin. Yew birayê min bawer bikin Ew zirarê ku Kurdên me yî Rojava bi xwe bi xwe kiriye, welleh dijmin jî li me nekiriye. Wekû Kurdên me yî Rojava bi xwe zirarê bi xwe dikin, dijmin nakin, bawer bikin. Dijmin nikarê jî. Çima? Yanê ez nimûnek nan bêjim. Na li vê derê li Başûrê Kurdistanê, Opozîsyon heye rast e. Desthilat jî heye. Lê hin opozîsyon û hem jî yên nakokdar li gel desthilatê jî hemû pêşmerge qebûl dikin. Hemû jî dibin pêşmerge hêza parastina me ye, xetê sûr e, hêla sûr e. Lê li Rojavayê Kurdistanê ne weye. Li Rojavayê Kurdistanê Demê tu dibê YPG tenê yên alîgirên Xweseriya Demokratîk ew dibêjin bijî YPG. Lê aliyên xwe bi opozîsyon dizanin wekû biraderên me ên ENKS'ê tu carî ew ê qebûl nakin YPG. Ev ji çi tê? Ji wê yekê tê vana ne opozîsyon in. Ji ber ku evna endamê koalîsyonê ne a Ixwana. Koalîsyona Ixwana Kurda qebûl nakin, mafê Kurda qebûl nakin. Ev biraderê me jî hatine xapandin. Di nav van de heliya ne. Ez bi xwe bi serkirdeyên wan re rûniştime li Efrînê, li Kobaniyê û li Cizîrê û li vir jî li Başûr jî. Bawer bikin gelek serkirdeyên wan hene ê hundir rastiya gî dibêjin. Û dibêjin em va tiştî zanin. Û tiştê niha dibêjim ew jî dibêjin rast e. Lê muşkile alozî ew kesê ku li derva ne guhdarî yê hundir nakin û gorî yê hundir narin. Ji ber wê yekê niha vana tiştê ku ji wan tê xwestin çi ye? Evna ne opozîsyon in. Taybet wanê ku li derva zirarê li ser ê hundir jî dikin. Ê hundir zêde xerabiyê nakin bi rastî. Gelek ji ê biraderên me yê ENKS'ê hene bi rastî jî ez wan nas dikim li hundir in li Rojava ne pir bi mantiq pir bi awakî baş tev digerin. Dema ez bi wan re rûdinim ez yanî cudabûnekî mezin dibînim li gel serkirdeyên wan ên ku li ser kanalên erebiyê û cizîrê û mizîrê vana û nizanim vayê exwana orient ew diaxifin cudabûne pir heye. Ji bo yê jî ez di wê baweriyê de me ev rojnamevanên me yên ku nêzîkî wa biraderana ew jî bi ser xwe ve herin di nûçeyên xwe de wijdanî bin, Rojavayê Kurdistanê ji xwe re esas bigirin, win çi qas li derve bimînin dawiyê win ê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Yanê heta însan demê bimrê jî hêviya xwe tabûta wî vegerê gundê wî. Gelek hene li Almanya wefa dibin, koçî dawî dikin, berî bimirin dibêjin me vegerînin gundê me. Yanê hûn jî madakî hûn kê vegerin û bila xelk demê ku heta bi mirî jî bê rehma Xwedê lê bê û bi zindî jî bêjin bravo ji te re, te wextê xwe de nivîsên xwe wiha dinivîsî, te li ser kanala wiha diaxifî. Yanê ji bo rojnamevanan va tê xwestin. Yanê rojnamevan bila rûpelê xwe spî bike. Ez kê nûçeyekî bikim, wa nûçeya ji du aliya mesela ke ye bi du aliya ve girêdaye. Ez ê nirîna her du aliya bigirim û pişt re ez ê nûçeya xwe saz bikim û ez ê pêşkêş bikim û biweşînim. Lê ez werim bi alîkî bigirim û aliyê din jî xeberê xwe jê tune bê, pişt re xeberê xwe jê hebê, gelek nexweş e. Pir nexweş dibe. Ev mijar berî vê belkî ma jî bîst we wegî godar kir li Dengê Amerîka li gel endamê ENKS'ê, endamê Partiya Demokrata Kurdistan ê Sûriyê eva Elî Muslim li Tirkiyê rûdinê pê re hevdîtinek kiribûn. Di wê hevdîtinê de mêrik bi saetekê kêfî xwe her tişt got. Mêrik YPG kir terorîst, YPJ kir terorîst, Îdara Zatî kir terorîst, her hemû kirin terorîst. Yanî îşte çawa dibêjê Minxê, Eyndiqne, Til Rifetê, gîm vala kirine, xelk kuştine, mala xelkê xere kirine, nizam çi kirine. Mêrik bi kêfî xwe vê tiştan dibêjê. Kes jî li hemberê tune. Lê dema ku dost û alîgir û însanên pak û temîz rexneyê Dengê Amerîka kirin û rexne pir çûn ji wan re. Yanî bi rastî wekû ke min mulaheze kir rexne ne ecêb çûn ji wan re. Belkim bêjer jî kek Saleh bi xwe jî va got yanî. Ji ber wê yekê careke din dubare kirin ji min daxwaz kirin ku ez careke din ez beşdar bibim. Min jî got min got ez bi tenê beşdar nabim. Min got ez bi tenê beşdar nabim. Ew însana eger heye ez hez dikim bila wa însana were min got însan wa însana were hazir bê. Em li hember hev ji bo ku ez wê tiştê berê ez bidim naskirin hin bi wî û hin jî bi Dengê Amerîka û hin jî bi guhdarvanên Dengê Amerîka. Û va jî bû we dît jî û me bela kir jî. Bersîfa girîng girîng me da. Yanî nuqtê herî girîng di wê hevdîtinê de min got çawa tu ji bo Eyndiqne û Til Rifetê. Tu ji bo wa kesê DAIŞ û Cebhet Nasra Kerrevîne alî Ezazê tu ji bo wan digirî? Çima tu ji bo Efrînê negirî pênc sala di dorpêçê de bûyû? Çima tu ji bo 27 gundên Kurda li Babê û derdorî Babê ji aliyê Mertala Firatê ve û eskerên Tirk ve hat valakirin û talankirin û gelek kes hatin şehîdkirin û girtin, çima tu ji bo wan negiriya? Çima tu ji bo wa kesên DAIŞ û Cebheta Nasra ki revîne ji Eyndiqne wan çûne aliyê Ezazê tu ji bo wan digirî? Tu tu dixwazî tu dibêjî bila van vegerin, va YPG wiha kiriye, YPG wiha kiriye. Yanî tiştin hene, nuqta min gotin yanî. Yanî va nêxwestin ji me em neyartiya xwe bikin. Ê Rojavayê Kurdistanê dibê ku berî hemû tiştî alîkariya xwe bike. Rojavayê Kurdistanê berî hemû tiştî ye. Em berî hemû tiştî Rojavayê Kurdistanê esas bigirin. Başûrê Kurdistanê bila Başûrê Kurdistanê esas bigirin. Bakur Bakur esas bigirin. Rojhilat Rojhilat esas bigirin. Yanî va her kes di beşê xwe de karê xwe bike, xebatê xwe bike, tekoşîna xwe bike û ji beşê din jî hez bike. Demê ku hat xwestin bi gorî tuwane û bi gorî tiştê ku heyî mirov dikanê alîkar bê, mirov dikanê destek bidê. Lê yê me bi pileya yekem Rojava ye. Xebat û tekoşînê me hemû bo Rojava ye. Îro li Rojava karên tê kirin çarenûsa her çar perçeyê Kurdistanê pê ve girêdayê ji we re bêjim. Bawer bikin çarenûsa her çar perçeyê Kurdistanê pê ve girêdayî ye. Ez ji we re bêjim. Niha Amerîka û Rûsya difikirin çawa wê riya Başûrê Kurdistanê di Rojavayê Kurdistanê re derbasî aliyê Deryayê Spî bikin. Eva proje ye. Proje her her du perçeyê Kurdistan Rojava û Başûr wê bi hev re bikin yek û li gel Ewropa wê derî vekin. Wê demê ji bo Bakur jî û ji bo Rojhilat jî rê tê vekirin. Rewşa Kurd tê guherandin, guhertinên mezin tên çêkirin. Wê demê tiştên ge bibin ne di bîr û bawerî çi kesa de bû. Wekû Rojavayê Kurdistanê ma kesî înan dikir Kurdê Rojava bigîrin vê esî, ma kesî bawer dikir ez li vi derê ji we re bêjim 2012 li radyoyê Newa muqabeleyê min hebû taybet yekî Kerkûkê rabû îslamî bû, Pir hişk bû, rabû got va kesa tişt ne ji xwe fêm kiriye û ne ji Rojava fêm kiriye, ji ser min yanê. Got va dibêjê hêzê me çê dibe û em xwedî hêz in û û hêzê me yê mezin bibe û hêzê me yê wiha bibe û em ê Rojava gî rizgar bikin û em ê DAIŞ'ê derxînin û em ê Cebheta Nasra derxînin û em ê wiha bikin. Dibêje ma va Kurdê Sûrê çi wext bûne hêz? Kurdê Sûrê di heyatê xwe de nabin tişt û berê jî nebûne tişt. Kurdê Sûrê bêxîret in, bê wan e, wa wa wiha digot ji me re. CD cem min heye, ev tiştê ku wî ji min re gotiye. Min jî bersîv da. Min got va kesa her halê ya nexweş e, ya va kesa bi zanebîn dike, ya va kesa bi alîkî wan re ye, aliyên Reşpêş re ye eva ez ê çend salê din ez ê nîşanê wî bikim Rojavayê Kurdistanê çi ye? YPG wê çi bê? Û wa demê jî min got min got baweriya me bi YPG heye heta heta û em ê tiştên mezin jî bikin min wa gotina jî kir û min got em ê bibin alîkar ji bo vê perçê jî û ji bo perçê din jî. Û roja îro ji 2012 heta roja îro ke 2017 ye ke bî û pênc sal derbas bû, gotinên min gî yek bi yek bi cih hat. Yek bi yek gotinên min bi cih hatin. Ez ne. Ji we re dest vê tiştî dibêjim. CD'yê min hene. Belkim 400 CD min hene. Yên hevdîtina. Yên hemû kanala. Kanalê Peyam, kanalê Spîde, kanalê wek dibê Gelî Kurdistan, kanalê Kursat, Kursat News, kanalê Kurdistan 24, kanalê heta Kurdistan û heta Rozaxro jî heye û heta Kerkûk TV jî heye û heta War TV jî heye û heta Kurdsat û ew Behdînansat û gelek kanalên din tê de nirînên min hene, daxuyanînên min hene û hevdîtinên min hene û di gelek radyoya de jî hevdîtinên min û nirînên min hene û di gelek rojnameya de nivîsên min hene. Belkî nivîsên min di rojnameyên Soranî de heta roja îro jî berdewam in ji 2005 de heta roja îro. Yanê ez ji xwe de tişta nabêjim. Gorî tiştê ku heye, gorî tiştê ku min dîye, gorî ez wê dibêjim. Ê min ez ne kesekî ji xwe tişta bêjim. Ez bi çavê xwe serê xwe nebînim, ez tehlîl nekim, ez rastiyê wê fêm nekim, nas nekim, ez naaxifim. Derbarê Şoreşê Rojavayê Kurdistanê, win bi xwe jî zanin, berxwedana Efrînê 2013 du cara ez çûm. A dawiyê çûndira min hin berxwedana Efrînê me wek dibê ji nizîk ve şopand û hem jî ew komkujiya Til Eran û Til Haslê ku derheqê xelkê me yê Til Eran Til Haslê re hatibû kirin ji aliyê DAIŞ û Cebhet El Nasra û hinek ketîbeyên din ê bi navê Kurd ew ez bi xwe beşdar bûm, min guhdar kir, min şopand, min ewa kir. Di şerê Kobanê de 2014 jî di wê demê şer gelek bi hêz bû, berxwedan di astekê bilind de bû, dîsa jî me hewl da û em çûn jî û me xwe bi zorê jî derbasî nav Kobanê kir û me rastî şopandin. 2015 de şerê me kin li aliyê Til Demir û Eliyê û Hesekê û Çiyayê Kezwanê û ew navçena gî dîsa jî me xwe derbasî wir jî kir û me wa jî şopand ji nizîk va jî û ji bi şêweyekî giştî û di vê dawî de jî hûn jî dizanin careke din ez çûm hemû Rojavayê Kurdistanê heta Şêx Meqsûd û Heyderî jî me gî şopand, me gî bi çavê serê xwe dît ji bo ku em bikaribin nivîsekî rast bikin, ji bo ku ez bikaribim rast biaxifim, ji bo ku ez bikaribim gorî mafê wê ez maf bidim. Ne ku ez dûr û ez bêjim wiha bûye wiha bûye. Ez herim xwe re dûr rûnim û ez bes ji pişt perdê ya pişt kompûterê ya ji ser kanalê televîzyonê ez wiha wiha bêjim. Ji ber wê yekê jî her dem ez çûm ketim nav bûyera. Her dem ez çûm ketim nav raştiyê. Li Efrîn, li Kobanê, li Cizîrê, li hemû aliyê heta va dawî li aliyê Tebqê jî. Yanê li her derê me rastî şopandin, me rastî guhdar kirin ji bo dîrokê, ji bo ew dîroka şaştî hatî nivîsandin em rast binivîsînin, ji bo ew dîroka bi çewtî hatî weşandin em bi duristî û pakî û bi rastiyê em careke din dubare em biweşînin li xizmetî berjwendiyê me, li xizmetî berjwendiyê doza me yê rewa Doza gelê Kurd û Kurdistan. Dîsa jî rêzên me ji miletê din jî heye, rêzên me ji gelê din jî heye. Ez wekû rojnamevanek diaxivim, ez wekû kesekî wek dibê girêdayî doza xwe ez nabêjim, ez vir wiha de bi rastî gotina serbixwe nakim. Ji ber ku her kesî gotina serbixwe kir bi tersî wê, bi berevajayî wê tevdigerin. Yê min ez ne serbixwe me. Ez girêdayî doza xwe me. Ez rojnamevanekî girêdayî doza xwe me. Ez ne serbixwe me. Ez girêdayî doza xwe me. Ez girêdayî doza Rojavayê Kurdistanê me. Ez girêdayî doza şehîda me. Ji bo şehîdên xwe, ji bo parastina xeta şehîda ez xwe dêndar dibînim. Ji ber wê yekê jî karê ku ez bikim, ez çi bikim wê di xizmetê wê rastiyê de bê. Ji bilî wê ti karî din nakim. Karê min jî li ber çavan e. Û di demê pêş de jî pirtûkek me tê avakirin di wê pirtûkê de jî tê nivîsîn gelek wek dibê rastî çi hene em di wir de jî dişopînin û di wir de jî diweşînin û di wê de jî em li ser lêkolîn dikin. Ji ber wê yekê ez bi hêvî me rewşenbîr û bi taybet wanê ku xwe bi rojnamevan dizanin êdî serbixwebûn ne rast e. Taybet ez ê vê bêjim kesekî Kurd bibêje di demê şoreşê xwe de bibêje ez serbixwe me êdî bawerî min pê netê. Ez ji vir û ha de jî ez jî bi xwe bi xwe re nabêjim ez serbixwe me. Ji ber ku gelek kes bi navê serbixwebûnê xizmetî dijminê xwe dikin, xizmetî neyarê dikin. Dibe serbixwe me. Îşê kesî bi min tune. Yew birayê min tu xizmetî dijmin dikê. Tu xizmetî tu xizmetî koalisyona Sûrî dikê. Tu xizmetî neyarên gelê xwe û doza xwe dikê. Ev çi serxwebûn e? Ev çi serbixweyî ye? Eger kesayetîkî serbixwe be, di rastiya wê de gerek ne we be. Lê êmey Kurd, Rojava, bin navê kesayetiya serbixwe xizmetî mezin mezin ji neyarên gelê xwe re dike. Ev mijarekî gelek metirsîdar e. Ji ber wê yekê ez bi hêvî me êdî kes nebêje serbixwe me. Yanê tu were rastî wî jî bikolê ne we ye. Derew dike. Çimkî min bi xwe jî min va gotiye. Min 2013 jî li gelê Kurdistan min va gotina kir. Û heye vîdeoyê min heye. Min got kesî serbixwe tune û ji min de bigure hede. Min got na ez dibêjim ez serbixwe me. Ema tu were hundir dirî min ez girêdayî alîkî me. Dilê min li gel alîkî de. Di bila me re rast neke. Çima em kê derew bikin? Çima em kê virra bikin? Çima em kê nerastiya bikin? Ji ber wê yekê êdî vir wiha da qonaxa werê qonaxeke aşkere ye, ne veşartî ye. Ji ber wê yekê her kes gerek bi aşkere kar bike. Her kes gerekê rastiya veneşêrê. Rastî gereke werin parastin. Tenê yek rastî gerek e, ew e em bi doza gelê xwe re rast bin, bi xeta şehîda re dirust bin, bi YPG û YPJ re û hêzên şoreşgera re û eniya Kurda re û hêzên Sûriye Demokratîk re em dilsoz bin. Em bikaribin berevanî li wan bikin. Li ber êrişên terorîstan, êrişên aliyên terorîst, êrişên wekû koalisyona Sûrî çawa roj bi roj dibêjin em kê van têkin lîstê terorê. Ev gerekê me em vê rêbazna, vê felsefena yên ji aliyê dijmina li ser me ve tê ferzkirin em qebûl nekin û yê ku yê me heye em biparêzin we destkeftina xwedî lê derkevin. Tiştê ku ez dibêjim ji bo rastiyê ez dibêjim, wijdanê xwe rehet dikim, demê ez vê tiştî dibêjim ez ji bo dîrokê dibêjim. Sibe de ez sed salî najîm. Rojek werê ez tune me. Lê axiftinên min hene ê bimînin. Vîdeoyên min ê bimînin. Dengê min ê bimîne. Rengê min jî bimîne. Lê ruhê min belkim wê demê namîne. Her kî heva rêka hemû însanekî ye. Ji ber vê yekê ê çima ez ê rast nebêjim? Çima ez ê rast xebat nekim? Ez kê timî herim herim. Bila navê min bi başî bimîne. Bila navê min bi dirustî bimîne. Ez li gel xeta rast bim. Li gel tekoşînê gel bim. Ne ku li hember wê bim. Eger ez alîkî siyasî qebûl nakim, nayê watayê ku ez şerê wê bikim. Niha ez. Ji we re eşkere bêjim. Gelek aliyên siyasî hene kêfa min ji we re tê. Ez dixwazim ew pêş pêşkevin. Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê yê birêz Nesredîn Îbrahîm ez pir ez ji kesayetiya birêz Nesredîn re jî kêfxweş im, dûrxweş im û dixwazim partiya wî jî aktîf di nav kar û xebatê de bê. Li Efrînê birêz Şêx Alî heye, Partiya Yekîtî heye a wan ez dilgeş im bi xebatê we partiyê re. Partiya Yekîtî bikaribin li gel hevalên din yên tevdem û îdara zatî hîn bêhtir di demê pêş de hevgirtina xwe berdewam bikin, bikaribin vê pêngavana derbas bikin. Vê dawî jî mixabin me hinek tişt dibîstin li Kobanê ji bo mekteba Wehdê a Partiya Yekîtî hinek alozî û tengavî çêbûne ji aliyê hinek gêncên Rojavayê Kurdistanê yên bi navê Ciwanên Şoreşger. Ez bi hêvî me ev dubare nebin. Ez bi xwe çûm wan mektebê, em rûniştin. Ez bi mamoste Mûsa Kino re rûniştim. Me me axifî, helwêstên wan xweş û baş bûn. Bi rastî ew mamoste Emîn jî bi me re bû yê pêwendiyên derva. Bi rastî rewşeke baş bû, nirxandinên wan baş bû, helwêstên wan baş bû û ez di dema berxwedana Kobanê de jî nefs miwa mirova min dît, yanî ew mamostaya min dît, me hevdî dîtin. Ev yanî bi rastî ez bi hêvî me ev dubare nebin, ev nêzîkbinên hana aloziyê çêdikin dubare nebin. Em hemû bi hev hene. Çi ciwanên şoreşger bin, çi kesên din bin, ji bo Partiya Yekîtî a Birêz Şêx Xalî kina sekreterîtî dike, hevkar bin bi hev re û li gel partiyên din bi giştî, partiyên çep heye, partiyên dîke heye, evana gihî bi hev re. Me di kongrê de berdewam kir bi hev di re. Di kongrê de du roja li Herêma Kurdistanê li Silêmaniyê kongra rawêja Yekîtiya Netewî Kurd bû bi serpereştiya KNK'ê Kongra Netewî Kurdistan. Em du roja bi hev re bûn. Gelek sekretêr hatibûn. Me gelekê me em bi hev re wek divê axifîn, me hev didîtin, bi hev re me mijûl bûn. Ji ber wê yekê bi rastî ez bi hêvî me li Rojavayê Kurdistanê paristina ew destkeftên ku hene bikin. Ev ji me giyo tê xwestin em destkeftên xwe biparêzin. Îro tiştên mezin tê kirin, bawer bikin projeyên mezin hene û hûn ê bibînin, hûn ê bibîstin jî. Ji bo wê yekê jî îro tenê yek rêk heye, ew rêka jî ew e em hevdu rêz bigirin, hevdu yek bigirin û em paristina destkefta bikin û em xwedî li YPG û YPJ derkevin û em YPG û YPJ wekû hêzekî rastiya paristina me em binasin û em wekû çawa cîhan hemû rêz jê re digire em hîn zêdetir bikin ev ji me tê xwestin. Yanê li Rojavayê Kurdistanê destkeftek heye. Ji me tê xwestin em vê destkeftê xwe biparêzin. Hunermend bi dengê xwe, bi helwêstê xwe, rewşenbîr bi pênûsa û helwêstê xwe, her wiha ronakbîr bi heman şêwe, siyasetmedar bi siyaseta xwe, kesên dîplomatîkar bi pêwendiyên dîplomasî, her kes bi gorî rewşa ku ew tê de, bi gorî tuwaneyên xwe, bi gorî rastiya destkeftên li baş kesayetiya xwe bikaribe ew destkeftên Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Paristina destkeftên Rojavayê Kurdistanê paristina destkefta hemû gelê Kurd e. Ê her çor perçê Kurdistan e bawer bikin. Ez vê tiştna dibêjim belkim ne gelek tiştin hene ji rastiya min godar kiriye. Ji nav rastiya ez dibêjim. Ne ez propaganda ji we re dikim. Ez ne reklama ji we re dikim. Bawer bikin. Godar bikin dengê min î min berî vê bi çar sala pênc sala min çi gotî godar bikin CD'ê min hene. Ez ji we re jî ez daxînim. û Youtubeyê me heye. Hûn dikarin li Youtubeyê guhdar bikin Hozan Efrînî bi latînî lê bidin Hozan Efrînî wê derkeve. An bi erebî jî lê ke ê derkeve. CDyê min derkeve berê min çi gotî. Yanî heta bawer bikin evayê meseleyê koalîsyonê ev xwe li hember kesekî wan sikinîn û min ji wan re got di kursatê de ew li Stenbolê bû ez li kursat li Silêmaniyê min dema Kobanê de min got win alîgirê DAIŞ'ê dikin win alîgirê DAIŞ'ê dikin win rûyê siyasî yê DAIŞ'ê ne. Min va gotina ji wan re kir. Yanî Va tiştê min berê heye û vîdeo jî heye. Ew vîdeo jî heye li ba min. Yanî tiştê ku em bikin yek e ew jî paristina destkefta ye. Ew destkeftên ku niha heye. Ew destkeft ne yê alîkî siyasî ye bawer bikin. Rast e wa alî siyasî PYD û TEVDEM pêşneyar kirin û bûn sede pêş bikeve û kara û mezin bibe lê Destkeft dîsa ê gelê Kurd e. Destkeft yê gelê Kurd e. Çunke partiyek bi hezaran sal naçe lê miletek bi hezaran sal berdewam dike. Yanî ji ber wê yekê em vê rastiyê em qebûl bikin. Ev rastiyê ku heye rastiya doza me ye a rewa ye. Ji ber wê yekê Em vê dibêjin. Gelek heval û dost û hogirên min û dostên min li ser vê layvê ku niha ez daxifim silav şandin, pirs kirin. Ez spasî we giya dikim. Çimkî nav pir in lê yek bi yek ez spasî we giya dikim. Çavê we giya maç dikim. Rêz û silavê min ji we giya re heye û ji bo ê ku guhdar jî bikin û ê ku di demê pêş de temaşe jî bikin ji giya re jî yek bi yek silav û rêzê min heye û yên ku guhdar jî nekin di demê pêş de guhdar bikin dîsa ji wan re jî ez çavê we maç dikim ku we guhdarî min kir, we temaşe jî kir, we girîngî da Axiftinên min, ji ber wê yekê jî ez ji we mezin dibînim û rêzên min ji we re heye. Heta yê ku layîk jî kirî dîsa jî çavê wan maç dikim û rêzên min ji wan re yek bi yek heye. Yê ku par vedike jî, muşereke dike dîsa jî rêz û hurmetê min ji wan re yek bi yek heye. Ez ji bo dîrokê tiştê xwe dibêjim ne ji bo tiştekî û demê ku min ji bo Kesên rojnamevan min tiştin gotin, belkim rexneyên hinekî hişk bin, lê eva ji bo dîrokê ne ji bo tiştekê, ne ji bo kesa ye, ne ji bo alîkî ye, ji bo dîrokê ye. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me em hemû em rêz li îrada gelê xwe bigirin, ji bo Başûrê Kurdistanê gel çi xwest, piraniya gel çi xwest, îrada wan çawa bû, gorî rastiya wan em rêz digirin û em destkeftên Başûr bi destkeftên xwe dizanin. Ji federalîzmê heta dewleta kurdî jî her yê kurd e û her li berjewendî kurd e û her cihê rêz û pêzanînê ye. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi heman tişt. Li Rojhilat û li Bakur jî demê pêş de her tiştê hebe ew jî di xizmetê doza me de ye, ew jî cihê rêz û pêzanînê ye, ew jî destkeftên gelê me ye, ew jî destkeftên di encama ewande şehîdên me hene. Gelê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê şehîd pir dane, mafê xwe ye bi azadî bijî û Kurdistan maf e. û bê Kurdistan ji me re jiyan zehmet e, jiyan dijwar e, jiyan nabe lê bi Kurdistaneke azad û serbixwe hemû tiştik dibe. Lê di nava Kurdistanê de jî em neteweyên din, kemneteweyên din jî rêz bigirin. Ewna jî bi me re jiyaneke baş derbas bikin. Em jî wekû Hizbê Be'es, wekî Turka û wekû Farisa nekin. Em jî wekû ereban nekin. Em li gel wan miletna em xweş nêzîk bin, xweş dil bin. Em dilgeş bin, ew bi me re dilgeş bin. Pêwendiyên me xweştir bin, geştir bin. Ji ber wê yekê jî ez we giya ez silav dikim, silav û rêzê min ji we giya re û ez ji we re dibêjim bijî Kurd û Kurdistan. Bijî yekîtiya gelê Kurd, bimrê her kesên li dijî mafên gelê Kurd bixebite û her kesên ku Kurdistan jî dagîr kirine paşve vekişin û paşve venekişin di cihê xwe de biroxin. Silav û rêz ji we re.